Bismillahirrahmanirrahim. Ma bine tiştekî ecêb û xerîb e. Rojeke ku tê de dewrim û înqîlab li Îslamê hatiye kirin. Qanûn û nîzama Allah Teala hatiye lixokirin û zidî qanûnê Allah Teala qanûn anîna. Di wê rojê de Misliman ji xwe re eyd qebûl dikin, cejin qebûl dikin û wê rojê pîroz dikin. Ma ne ecêb e. Mislimanê ku bi şiûr bê, bi zanebûn misliman bê, haya wî ji dînê wî hebê, mana la îlahe îllallah Muhammedu Resulullah fêm kiribê, vê rojê nakê eyd û pîroz nakê. Ma bêga dewlet orguteke ku ji xwe re teror îlan bike. Ew dewlet eyd û cejnê wê orgutê pîroz dike? Nake. Ew orguta ku li hember wê dewletê ye. Eydê wê dewletê pîroz dike? Nake. Çima? Lewra du zid in jebra. Jebra zid in. Eydê hevdu pîroz nakin. Ê kesê got bê ez Musliman im. Çawa? Wê rojê pîroz dike ku tê de înqîlab û dewrim li Îslamê hatiye kirin. Ê ku Musliman be dibê ku vê rojê pîroz neke. Ha evanê ku layîqliqê û demokrasiyê, qanûnê beşerî ji xwe re diecibênin. Ew wê rojê pîroz dikin, bila pîroz bikin, ew roja wa ye. Di wê rojê de layîqliq û demokrasî hatiye. Yanî dibê bila dîn, îslam eleqa xwe me newênê. Dibê bila demokrasî be yanî hakimiyet ji millet re bê ne ji Allah re bê. Û Allah Teala gotiye înil hukmu îlla lillahî hakimiyet ne ji ti kesî ne ji Allah re ye. Ê ku Allah ji xwe re nakine Reb û îlah. Taxût a. Însan ne weke xwe ji xwe re dikine îlahê xwe û Rebbê xwe. Qanûn û nîzamê we ser qanûnê Allah Teala re digirin. Ha bila ew vê rojê ji xwe re eyd qebûl bikin û pîroz bikin. Kesê ku bê La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah û Îslam ji xwe re dîn qebûl kiribê, Quran ji xwe re anayasa qebûl kiribê û Îslam dînekî wilo ye eleqe û têkiliya xwe ji hemû qada jiyanê tênê ne ji li mêj û rojiyê tenê re rêbaz û qanûn danîna. Dînekî wilo. Tu ji xwe re dîn qebûl bikî. Tu çawa wê rojê ji xwe re eyd qebûl dikê ku înqîlab li dînê te kiriya, li qanûn û nîzama te kiriya û dibê bila dîn mudaxileyê heyat û jiyana me nekê. Ma ev ne tiştekî ecêb û xerîb e. Îdî gelî mislimanan hişê xwe bidine serê xwe. Heke hûn misliman in weke mislimanetiya xwe bin. Û heke hûn ne weke mislimanetiya xwe ne, bi devkî tenê mislimanetî we xilas nake.